Peymangeha bijîşkî. Peymangeh di sala 2019 de hat vekirin. Armancên vê peymangehê pêkanîna pêwîstiyên kadroyan li navendên tenduristî û nexweşxaneyên herêmê. Bi destxistina pisporiyan di warên bikaranîn û danûstandina bi hemû alav û amûrên nû de. Sazkirina navendeka dahûrandinê ya pêşketî. Pêşxistin û xurtkirina asta tenduristî li herêmê. Belavkirina çanda tenduristiya civakî. Amadekirina kadroyên xwedî asteke zanistî û pratîk di her sê pisporiyan de. Her wiha amadekirina zemîna avakirina fakulteyeke bijîşkî. Beşên peymangehê: 1. Laboratuvar 2. Anestezî 3. Temrîd 4. Dermansazî. Derçûyên peymangehê dikarin di van cihan de bibin xwedî berpirsyarî û erk. 1. Dikarin di nexweşxaneyan de erk bigirin. 2. Di laboratuwaran de karê pratîkî û lêkolînê pêk bînin. 3. Di saziyên girêdayî desteyên tenduristiyê de bibin xwedî berpirsyarî. Salên xwendinê 2 sal û nîv in.